Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve etba'ihi ecmaîn. Înşallah îro em ê lefzê Sûretê Îxlas gotin bi gotin vegerîne kurmancî. Sûretê Îxlas li Mekkê nazil bûye, çar ayet in. Di dawiya Quranê de ye. Ji xeyrî îxlas navê wê din jî hene weke tewhîd, weke tefrîdê. Weke temamê sûretê Quranê bi besmelê dest pê dike, lê belê besmele ne ayetek jê ye. Bismillahirrahmanirrahîm. Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm, ew ê dilovanê dilvîn. Bismî, bi navê, Allah, Xweda, Er-Rehman, ew ê Rehman, ew ê ku dilovan e. Er-Rehîm, ew ê Rehîm, ew ê dilvîn. Qul huwallahu ehed. Wa Muhammed, bêje Xweda yek e. Qul, bêje, huwe, ew, Allah, Xweda, ehedun, yek. Allahu Samed, Xwedaya ê her tişt hewceyî wî lê ew ne hewcî ti kesî. Es-Samed, Lefzê Allah ji xwe ji bo ku Xweda ye me ew na mane nekir. Es-Samed, Ê her tişt hewcê wî lê ew ne hewcê ti kesî. Lem yelîd we lem yûled, Ne zarok aniye ne jî çêbûye. Lem yelîd, Zarok neaniye. Zarokê wî nînin. Yanî zarok newildandiye, zarokek jê çê nebûye. Welem yûled, newelidiye, ji kesekî jî çê nebûye. Ne bav jê re heye, ne dê jê re heye. Welem yekun lehu kufuwen ehed, tu hem kufê wî nînin. Welem yekun, nîne, lehu, jê re, kufuwen, hemkuf, yekî wek wî. Ehedun, kesek. Sadaqallahu azim.